Belê temaşevanên hêja niha jî em ê careke din bînin bîra we ka mûçeyê herî kêm li Tirkiyeyê çend e, wê bibe çend rêjeya zêdekirina wî çiqas e û li kîjan welatan weke Tirkiye enflasyon zêde ye û mûçeyê herî kêm jî gelekî kêm e. Em ê niha bi hev re berê xwe bidinê û berdewam bikin. Li Tirkiyeyê mûçeyê herî kêm niha vê mehê jî meha duwazdan 17,002 lîre ne lê hate zêdekirin, biryar hate wergirtin meha yekê û pê ve wê êdî 22,104 lîre bêne wergirtin. Ev tê wê wateyê ku 30% hate zêdekirin lê bêguman karker û fermanberên ku bi wî mûçeyî kar dikin nerazî ne. Enflasyona salane çend e ango helawsan li Tirkiyê salane 47% e. Ev a fermî ye a ne fermî sazî dibêjin ji vê gelekî zêdetir e. Sînorê birçîbûnê çend e? Sînorê birçîbûnê tê wê wateyê malbatek dahata wan çend be di di sînorê birçîbûnê de dijîn. Ango nikarin têr bixwin, nikarin debara xwe bikin. Ew jî 20,562 lîre ne. Yanî ev mûçeyê herî kêm ku karker wê wergirin tenê derdora du hezaran, kêmtirî du hezaran ji sînorê birçîbûnê zêdetir e. Ji ber wê yekê jî karker nerazî ne dibêjin ma em parsek in em bikaribin bi vî mûçeyî bijîn, nan û zikê em bijîn. Derveyî Tirkiye li kîjan welatan enflasyon di asta herî jor de ye ango êdî sînor derbas kirine. Arjantîne 166% e enflasyona wir. Em dizanin Arjantîn di va salên dawiyê de ji xwe di rewşeke gelekî xerab de ye. Pereyê wan êdî gelekî bêqîmet bûye, nema karin mûçeyan bidin, nema yanî debar li wî welatî gelekî zehmet e. Enflasyona herî zêde li Arjantînê ye. Bi pey de Sûriyê ye ku 13-14 sal in di şerekî navxweyî de ye. 120% e enflasyona li Sûriyê. Başûrê Sûdanê bi heman rengî devereke ku alozî lê hene 107% e enflasyona li wî welatî. Piştî Başûrê Sûdanê kîjan welat tê, Filistîn tê, li wê derê jî 89% e enflasyon bi heman rengî gelekî bilind e. Ev tê wê wateyê ku nirxê kelûpela jî biha ye. Zîmbabwe 57% e pey de jî Tirkiye tê. Ango Tirkiye di rêza şeşan de ye li ser asta dunyayê 47% jî enflasyona salane ya Tirkiyeyê ye gilî û gazinên karkeran jî ji ber vê yekê ne.